Asif Mehmûd bijîşk, demokrat û koçber e bi eslê xwe ji Pakistanê, li vê taxa nêzîkî Los Angelesê derî bi derî digere ji bo kampanyaya hilbijartinê. Sedema herî girîng û herî bihêz ya ku ez li Amerîka bimînim azadî ye û ya ku ez ji bo wê şer dikim azadî ye. Ew azadiya mafên ji ber xwebirinê ye, ew dikare bibe azadiya bijare, ew dikare dengdaneke azad be. Mehmûd biryara betalkirina biryara Dadgeha Bilind ya Roe v. Wade ya 1973an şermezar dike ku bi vê yasayê mafê ji ber xwebirinê bo jinan hatibû dayîn. Pisporekî berê yê kampanyaya siyasetê dibêje ku ev mijara hilbijartinê ye bo demokratan. Di warê neteweyî de hilbijartina nîvdem têkoşîneke pênasînê ye. Demokrat dixwazin ku mirov dema diçin ser sindoqan li ser mafên ji ber xwebirinê û li ser gefên dijî demokrasiyê hizir bikin. Ev peyameke ku dengdêr Kevin Ingram balkêş dibîne. Ez bawer im ku divê jin yan jî her kesî din xwedî biryar be. Komarî Mehmûd wekî çepgirek bi nav dikin ku divê reklama dijberê wî de ku nûnerê Amerîkî Young Kim ku li Koreya Başûr ji dayîk bûye. Reklam dibêje, Mehmûd dixwaze baceyan zêde bike û plana tenduristiya sosyalîst ya Mehmûd dê enflasyonê xirabtir bike û bacên me du qat bike. Analîst Şurum dibêje ku komariyên wekî Kim balê dikişînin li ser helefsan an ku enflasyonê, bihayê gazê û sûcan. Nûnera Kongresê ya Komarî nûnertiya navçeya 39ê ya Kalîforniyayê dike û li navçeya Çilê ku ji sê bajarên Kalîforniyayê dihevîne li hemberê Mehmûd tev li hilbijartinê dibe. Peyama vê li ser aboriyê ye ku rapirsiyên dawî yên neteweyî wekî mijarekî sereke ya dengdaran nîşan didin. Ev di heman demî de kêmtir bandora hikûmetê, kêmtir şewatên daristanî û rêveberiya daristanê ya bikêr dixwaze ku wê di civînek vê dawî de bi rayedarên agirkujî re bang li ser vê yekê kir. Kim daxwazek hevpeyvînê red kir lê kampanyaya vê dibêje ku ev ji bo alîkariya dêrîn û kêmkirina bacan dixebite. Mehmûd ji dengdaran re dibêje ku ev ê li dijî enflasyonê şer bike û bacên çîna navîn qut bike. Her du jî balê dikişînin ser koçberiyê, Kim behsa ewlehiya sinor dike û Mehmûd behsa reforma koçberiyê. Bijîşk dibêje ev li ser çareserkirina pirsgirêkê ye. Nîvê nexweşiyên min bi îhtîmaleke mezin komarî û nîvê din jî demokrat bûn. Bûyerek tenê jî çê nebû ku ez ji yekî bipirsim gelo ew ji kîjan partiyê ye. Xelk tên, em behsa pirsgirêka dikin û çareseriyekê dibînin. Bi reklamên televîzyonê û ji bo Mehmûd berbijar derî bi derî digerin û kampanya çêdikin. Komarî li vê herêmê 5% ji demokratan zêdetir in û rapirsînên dawî yên hilbijartinê Kim îdia dike ku di nav dengderên çaverêkirî de pêşengiyek hin mezintir e. Lê demokrat Joe Biden dê li vir hema hema biserketa ger ku sinorên heyî yên navçeyê di pêşbaziya serokatiya paşîn de cih bigirta. Ji bo Mike O'Sullivan, Rûken Işik, Dengê Amerîka, Washington.